چینە تورکیا و لە گرنگترین هەواڵ و پێشاتەکانی پەیوەست بە باکووری کوردستان دەکۆڵینەوە هەر لە ئەگەریکردنەوەی دەواازەی نووسەی بن قامیشلو و هەروەها کاریگەری ئابووری و سیاسیەکانی ئەم کردنەوەیە تا دەگاتە گفتوگۆکانی پەیوەست بە پرۆسەی ئاشتی و چەکداماڵینی پەکەکە. وردەکاری زیاتر لە هاوکارمان ئۆزلەم یاساکەوە دەبیستین کە لە ستودیۆ لەگەڵمانە. ئۆزلەم وەک دەزانی تورکیا و با بڵێن سووریا لە لیواریکردنەوەی دەواازەی نووسەی بن قامیشلون. ئەم دەواازەیە کەی دەکرێتەوە و بۆ هاتوچۆی چی جۆرە با بڵێن ئۆتۆمبیلە ترینە بۆ چی بۆچی دەکرێتەوە؟ ڕاستە بەفرە بڕاستی ئەv مîna gavek gelek giring e ji ber ku deriyê Qamişlo û Nûsiyê bin ev 14 salen girtîne û ev ragihandin piştî ku do li Enqerê Wezîrê Bazirganî Tirkiye û berpirsê giştî yê sînoran û gumrukê yên Sûriyê digel şandeyên her du welatan jimarek civîn pêk anîn ragihandin. Piştî Wezîrê Bazirganî Tirkiye Ömer Balat got ku her du welat dixebitin ku heta dawiya 2026 vî deriyê vebikin û li ser vê deriyê ew ê bazirganî veguhestin û her wiha derbasbûna kesan hebe. Hêjayê gotinê ku befra heta niha di navbera Tirkiye û Sûriyê de 6 derî hene bi tam kapasiteyê dixebitin û ew ê tevî vî deriyê hijmara deriyên ku vekirîne bigihêje hefta lê diwarê bazirganî û siyasetê de bi rastî gavek gelek giring e bi taybet jî ji bo Kurdan jî tizanî. Bo Kurdan çi destketekî ye, çi karîgeriyekî heye bo Kurdakan? Tu wekî ku zanî hem Qamişlo hem jî Nûsêbîn yek li alî Tirkiye yek ji alî Sûriyê piraniya şand nüfusa wa Kurdin û ji bo sînor malbat ji hevdû veqetandine. Her wiha di ev deriyê sînor vekirina wî dibe ku di navbera tevî bazirganiya Tirkiye û Sûriyê xurt bibe bandorek erenî li stemû kendavê jî bike lê bi taybet Kurdan ka em bibînin ew ê gello rêveberiya herêmiya li Qamişlo û li herêmên Kurda wekî tu zanî pêvajoyek entegrasyonê jî rêve diçe bi Şamê re ew ê gello di xebatandin da vî deriyê de bibin yan jî na ev jî ew ê nîşanek gelek giring be ku ev entegrasyona çawa dimeşe. Başa özlem em ji ser sînor derbasî nava Tirkiye û siyasetên Tirkiye û bi taybetî girêdayî Kurdan bikin Partiya Wekhevî û Demokrasiyê Dem Partiyê hewl dide ku divan demê dawî de bi partiyên din re hevdîtinan çêke. Ev hevdîtin yanî xwezaya van hevdîtinan çi ye? Bi kê re ye dikarî hinekî şîrove bikîşme? Ya salih wekî em bi hev re dişopînin bi rastî pêvajoya qanûniya li Parlamentoya Tirkiye li ser pirsgirêka Kurdî di rojên dawî de kêşey û xala herî giringiya rojevê ye wekî hûn dizanin do serokê Parlamentoya Tirkiye Numan Kurtuluş piştî civînên di rojan bi tevahiyê partiyên li Parlamentoya Tirkiye gotibû ku min bi van partiyaran me hevdîtin kiriye û tevahiya partiyên li Meclîsa Tirkiye li ser bingeheke qanûnek wa hevbîrin li ser naveroka vê qanûnê hin nakokî hene. Îro jî ne li gor ragihandinên medyaya Tirkiyê bi fermî nehatiye piştrast yan jî diyar kirin tê plankirin ku tê gotin şandeya İmraliya Dem Partiyê dest bi serdanên van siyasiya partiyên siyasî bike û ev li ser naverokê piştgiriya we bixwaze ji bo pêşqonaxên derbasbûna vê qanûnê ji Meclîsa Tirkiye. Özlem gelekî bi Kurdî hemabêje bi erê yanna ev qanûna çarçoveyê yanî giştiye çi qonaxê wê çawa bibe divê ew? Bi rastî li gor ragihandina fermiya Numan Kurtulmuş li bendeyê ku hefteya pêş wêre ber Komîsyonên Meclîsa Tirkiye û em dizanin ku Numan Kurtulmuş tevî ku tu belge nehatiye pêş raya giştî dibêje ku em li ser dixebitin. Behsa dema diyarkiriya. Erê me behs kiribû tevî. Spas özlem ji bo van zanî malata gelek. Spas.